نتوانی گرتی نگرانی خود درباره پشتی کو پارلمان ترکیه یاسایک پسند کری کو دشت روزنامه‌وانان و بکارهنرین سوشال میدیا بو ماوسی سالان زندان بکرد به تاوانا balafkirina nûçeyên sexte. Yorumlandı. Ama tüm itirazlara rağmen AKP ve MHP iktidarı bu تەوی هەمینە ڕازیبوونان حکوومەتە AKP MHP ئەف قانونا bi navê zanyariyên şaş anku bigutiname qanûna sansûrkirinê derxist. Di encamê de nû hevalên me rastî eşkenceyê bûn û kirine di zindanan ve. Ev êrişên bi vê rengî tiştek nû nîne, bi taybetî jî li dijî medyaya azad ya Kurdî. Nivêsîngeha mafên mirovaniya netewaniya girtî ragihand ku ev yasaya delîveka berfireh dide ji bo şilûvekirina zêdegafiyan û daxwaz ji Enqere kir ku rezil azadiya derbirînê bigirît. Dezenformasyon yasası aslında seçimlere yönelik bir hazırlık. Yasaya zanyariyên şaş bi rastî ewkî amadekiriya bo helbijartinan. Di xalekê de ji bo tepesandina dengên cudabîr û dengên serbixweyê civakê bi hêceta zanyariyên şaş ji bo ku propagandeyê bikin. Demê helbijartinan dê demê xebata rastî û derawan be li Tirkiye. Ev yasayînî desthilatdariya hikûmetê ku ser mîdyayê hey bihêztir diket. Heşt heyvanberî helbijartinên giştî ku Serok Recep Tayyip Erdoğan di rapirsiyan da ne rêzapêşiyê ye. Yani günün sonunda evet dezenformasyon yasası elinde. Di dawiyê de ev yasaya zanyariyên şaş çekekê diye ku dijî me bikartînin. Wan bi dehan çekên dî hene. Ev yasaya çi guherînan nake. Lê beşeke ji hewlên paşerojê ji bo kontrolkirina yariyê. Peyvdara nivêsîngeha mafên mirovaniya netewaniya girtî Marta Hurtado di daxuyaniyekê de ragihand em ji pesendkirina avan yasayên curacur li Tirkiye dilgiranîn. Ku matirsiya snûdarkirina azadiya derbirînên welatî bi şêweyekê berçav heye. Her wisa gotî li gor yasayên mafên mirovaniya nav neteweyî azadiya derbirînê bi tenê zanyariyên rastnînin. Belku zanyarî û bîrûbawerên cuda cuda ne çil ser online yan offline. Daha da büyüyor artık kendi can... Meha ez dixema salametiya me deme. Ez bawer dikim dê tişteke dî ête serê me. Ku tundiya em rast dîtên dê zêdetir be. Min hesteka heye ku ew dê hêj pitir bi vê yasaya sansorê bi serê me înin. Piraniya rojname û kanalên televizyonên Tirkiye kedine bin kontrola karbidestên hikûmetê û hevalên wê yên bazirgan. Di demekî de ku tebeserkirineka berfireh piştî kûdedeka neserkeftî ya sala 2016 dest pê kiriye. Di pîverê salaneyê azadiya mîdyayê ku li destpêka vê salê ji layê peyamnêrên bêsnûr ve hatiye balafkirin, Tirkiye di nava 108 welatan da di rêza 149 daye. Hatînmayî dengê Amerîka, Washington.